xêratina we dikîn. Ji bo hemû giyanê şehîda deqeyekê rêzgirtin. Şehîd jîn in jiyan in bê mirin in. Ruhê civaka demokratîk û ciwanê azadîxwaz li her qadê em di ber xwe didin û asta dakoşînê bilind bikin. Geşedonê li Rojhilata Navîn û guhertina çê dibin û navnetewî tê jiyankirin em dibînin ku zîhniyet dewlet ya has Dewleta hunarşî divê li ser xwîna mirovahiyê daye avakirin. Pêwîst e em weke ciwan li derdora fikrê Rêber Apo kom bibin û fikrê Rêber Apo di jiyana xwe de pêk bînin û bidin jiyankirin. Her roj me pêwîst e di nava têkoşîn û berxwedanê re em ê jiyanek nû bidin avakirin. Armanca çalakiya me weke ciwanên em Fikir û ramanê Rêber Apo li tevahî cîhanê belav bikin, çalakiya me wê heya azadiya Rêber Apo bi awayek fîzîkî berdewam bike. Bijî Serok Apo, bijî berxwedana gelê Kurd, kesek nikare roja me tarî bike. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Kesek nikare roja me tarî ke. Kesek nikare roja me tarî ke. Kesek nikare roja me tarî ke.